Li ser wê wê kombûna ku îro biryar bû bihat bakirin. Destpêşxerî ji aliyê kî ve bû û boçî şanda PKK eger we zanyarî hebin amade nebûye heta niha. Belê wekû we anî ziman paşî ew bûyera tal e ku bi sedema destdirêjiya PKK'ê bo şehîdkirina Pêşmergê Hizba Demokrat û birîndarbûna wan hemû raya giştî yanî ê xiste nav bêjin nerihetîkî mezin. Bi xweşî we hikûmeta Herêma Kurdistanê di ast berpirsatîkî netewî de destpêşxerî kir û daxwaz kir ku her çî zû şandê serkirdatiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û serkirdatiya PKK'ê Bin sîwana hikûmeta herêmê de bi hev re rûnên da ku danûstandinê bikin bo çareseriya ew pirsgirêka derketî. Me wek Hizba Demokrata Kurdistana Îranê pêşwazî kir li wê hewla hikûmeta herêmê gorî mentiqê siyasî bo ew ê ku bi rêya diyalogê we em bi hevalê PKK'ê re bikarin bigihine encamekê ku bikare berjewendiya me her du aliya biparêze. Bi rastî em bi şanda hikûmeta herêmê we em benda hatina heyeta serkirdatiya PKK'ê ne. Heta niha jî ku ez bi we re enî xeber didim mixabin bi her sedemekê nediyar hêjta heyeta PKK'ê nehatiye yan diyar nîne ye jî ku yê kengê bêt. Lê bo me girîng ew ye ku eger hevalê PKK'ê bên enî kî derê be kengê be em hazir in. Wekû yanî niyetekê Ji bo wan guftûgoyan merceke we heye weke weke hetka. Da ku baştir li hev halî bibin ya bi nêrîn. Me çi mercek nedanîne bo hevdîtinê. Me wekû asta berpirsatiya xwe ragihandiye em hazir in bin sîwana hikûmeta herêmê bi nezera me gelek jî baş e ku hem wekû merceekê Qanûnî û hem jî wekû iltizamekê di navbera me her duya de em bi hev re rûnên da ku gorî vê pirsa heyî li ser bingeha berjewendiyên her du aliya em bi hev bikin. We we çi zanyarî hene PKK merc hebin ji bo wê rûniştinê ji bo guftûgokirina navbera we û PKK de? Me tu mercek alî wan we jî nebihîstiye li ber wê ku ew heyeta hikûmeta herêmê bi serperestiya berêz wezîrê navxwe ke Kerîm Sencarî tevgerê de bûne. Lê ewan qewl dabûn ku ew jî beşdar bibin ku niha jî nehatine bi her sedemekê ez bawer im renge vefta hikûmeta herêmê agadar bibe. Yê çi sedemek yan bêjin astengiyek aliyê me we nîne ku em beşdar nebin ku ew jî eger neyên ew dibe bi xwe çawa ye rewş li wê derê derê li li Kêleşîn li Çiyayê Seqer çi yanî aloziyê din derneketine navbera we û PKK'ê de yanî rewş bi temamî aram bûye? Bi xweşî we niha şer û pevçûn enî rawestane yenî bêyî wê ku em bêjin hevhatinek çêbibe lê paşî ew kardanewa raya giştî û helwêstên hizbên Kurdistanî ku nerazîbûna xwe li vê bûyerê derbirîn bi xweşî we şer rawesta lê rewşa şer Hêjta enî haletê şer her maye. Li ber wê ku em dibînin Pêşmergê Hizba Demokrat di çeperê xwe de ne, her wiha gerîlayê pkk li çeperê xwe hemberî hev rawestane. Alîkê dinê jî enî pişt sinûr rejîma Komara Îslamî tevgerê de ye, rêka lê dide bo ser çiya û bi helikoptêra qewetê xwe hêzê xwe peya dike û îhtimal heye li pêşerojekê nêzûk de enî ew jî bi cureyekê bi topbaranê yan bi midaxileyê. Li minteqa Şinoyê û Pîranşehrê ku dikeve pişt çiyayên aliyê Kêleşînê û minteqa Dolmeydanê. We jî we jî hêzeke zêde biriye nêzîkî Pîranşehrê. Armanca we ji nêzîkbûna we li li sinûrên bêjin Rojhilatê Kurdistanê çi ye di wî demî de? Hebûna hêzê me çi di van çiyan e yan li her ciyekê dinê de di heqîqet de bo ew ê ku li nêz we em li gel xelkê Rojhelatê Kurdistanê di têkiliya de bin bo karûbarê rêkxistinê navxwe we bo çalakiyên pêşerojê di heqîqet de tiştekên taybetî nîne ku em bêjin wekû em bixwazin cebhekê wekin. Normal e hebûna hêzê me bo ew ê ku nêz we têkilî hebin di Rojhelatê Kurdistanê re. Çi vê menteqê de yan jî pêşerojê di menteqê dinê de niyeta me ew e. Yanî metirsî li ser we nîne, rejîma Îranê êrişî bike ser hêzên we, bi taybetî jî hûn gelekî li Pîranşar nêzîk bûne û ew jî hêza tîne weke te got rê û banan dikişîne ser çiya. Bêguman rejîma Îranê her tim bo bo ser gelê Kurd bi giştî û bi taybetî bo Hizba Demokrat û xebatkarên Rojhelatê metirsî hebûye. Çi em dibînin di Başûrê Kurdistanê de salê derbasbûyî de bi wan terorê ku kirinî û bi sedan têkoşer xebatkarê Rojhelatê canê xwe li vê derê dest dan, hingê xebata çekdarî jî ku me ragirtibû. Çi jî niha em bêjin tevgerekî wisa wextê hebe, Normal e ku rejîma Îranê jî yenî bi wan destdirêjiyê ku dike dervey sînorê xwe bi topbaranê yan bi balafira yan bi her mudaxileyekê din ê bixwaze yenî vê xebata Hizba Demokrat asteng bike. Gelekî spas bo birêz Mihemed Salih Qadirî, berpirsê peywendiyên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Hewlêrê.